Belê em li ser Çiyayê Qerejdaxê ne, Çiyayê Qerejdaxê ku ji gelek destan û mîtolojiyên yê kurdewarî re ji kurdî re jî bûye babet Qerejdax. Em li ser Qerejdaxê ne. Niha li bajarê Amedê 12 13 pile germayî heye lê anha li Qerejdaxê berf bariye. Berfekî yanî em dikarin bêjin ku hema têhna dilê xelkê şikandiye li Qerejdaxê bariye ji do êvarê de yanî hemû erdnîgariya Bakurê Kurdistanê bi rastî Dikete binê bandorekî yê barînê û li gelek deveran aliyê beriyê li aliyê Şirnex û Mêrdîn û Batmanê li wan deran baranek zêde bi 5 saeta bi 6 saeta qet pê navber bariya lê li hindek cihên bilind jî berf bariya û pê dizanîn ku ji xwe di navbera Diyarbekir yanî Amed û yê Rihayê de Çiyayê Qerejdaxê heye ku cihê herî bilind e. Li ser lûtkeya Çiyayê Qerejdaxê Tesîsekî heye yê Kaşînê ye, xelk hatine vê derê, xelkên Amedê ne, xelkê Rohayê hatine ser Çiyayê Qerejdaxê. Niha xwe kaş dikin ser vê berfê bi rastî hesretekî mezin bû di dilê xelkê de ji bo ku îro zivistan, îsal zivistan bibînin ji ber ku li gor rapora keş û hewaya ya meteorolojî 52% barîn li Bakur kêm bûbû çi ji aliyê berfê çi jî ji aliyê baranê lê Ji do êvarê de bi rastî dilxweş in hem yanî cotkar hem jî ajaldar dilê wan xweş e û xelkên ku îro yekşem e firset dîtin derketin ji mala xwe hatin niha tehma zivistanê derdixin wek hûn dibînin pîstekî mezin e ku li ser çiyayê Lûtkeya Qerejdaxê ye. Her wisa hindekî kes dixwazin ku têhna dilê xwe bi zivistanê bişkînin û werin li vê derê xwarin çêkin û çay çêkin bi rastî Li vir jî biraderê me hatine li ser berfê kêfekî bi rastî kêfekî gelekî zêde ye. Kêfekî xweş e ku semawira xwe dadanin ha çaya xwe vedixwin û hûn ji ku derê hatine ez benî? Em li Rihayê hatine. Ji Rihayê ji Siwêrekê yan ji navenda Rihayê? Na na nav Rihayê merkezê. Yanî ji Rihayê heta vê derê hûn hatin. Esnaf in em çar bira hevalê hev dine. Em hatin me vira Îzmir kiftesi çêkir ser mangalê. Erê we kif we kiftê xwe xariye ez ez wî jî bidime nîşan ku ma wala nemaye ji me ji me ji me re nemaye. Nexêr ev e li ser vê manqe li ser vê texerê şaşilikê kiftê Îzmîrê çêkirine xwarine û anha jî çaya xwe vedixwin li ser vê berfê. Ez ê tiştekî bipirsim niha Kêf e bi rastî hem ji aliyê kebabê hem jî ji aliyê çay ve bi rastî kêfekê li ser çiyayê Qerejdaxê. Îsal ji ber ku zivistan nebû, ne barîn hebû ne berf hebû lê îro piştî ku berf barî kêfa we hate cî hûn hatine ser çiyayê Qerejdaxê bi rastî hesret bû yan na zivistan ji bo te berf ji bo te? Eynî hesret bû. Li Rehayê çend rona dinê xweş bû di hinî pêr baran bariya. Me got em herin Qerejdaxê gelek kêfekê li wir derbas kin. Em hatin vira işte tu dibînî. Erê ji aliyekî de berf e û ji aliyekî de çay e di destê mamo de. Kurk me li xwe kiriye seba sermê em sermê negirin. Belê. Tu çi dibêjî ez benî hevalê we nabêjin gelo hûn dîn bûne hûn çûne ser çiyayê Qerejdaxê hûn çay vedixwin di nav vê sir û seqemê de yan? Wellahî Ji ber ku me serma nedît, berf nedî îsal hesret bû dilê te de? Wala îsal baran kêm e ama dîsa jî memleketê me cennet e. Cennet e ne? Xweş e, pir baş e. Hêlekê bihar e, hêlekê zivistan e. Yanî anha di vê di vê demê de anha di van xwelekan de li Rohayê Urfayê li bajarê Amedê xelk li derva rûniştiye Li ser sandaliya li derva di binê tavê de rûniştine li ser çiyayê Qerejdaxê berf e. Eynî vira jî nav berf e. Heqet jî yanî bîra ku min got Wetanê me cennet e. Qîmeta qîmeta wî zanî. Her hebî her hebî. Kêfa we bereket li kêfa we be ez bêjim. Tesîsa Qerejdaxê bi rastî tesîsekî wisa zêde tesîsekî mezin nîne lê hewcehî ye. Hem ji Mêrdînê hem ji Rihayê hem ji bajarê Amedê dikare ku gelek baş vê talebê dabîn bike, temîn bike. Li aliyekî xelk şaşlikê xwe danîne, tegerê xwe danîne, kebaba xwe çêdikin, çaya xwe çêdikin, xwarin û vexwarina xwe dixwin li ser vê berfê. Pile yanî yek pile du pîle em bijin germayî heye hindekî jî xwe ji ser ji lûtkeya jorê berdidin xwe kaş dikin hindek kes jî hene ne ji bo xwarinê û ne ji bo vexwarinê ne jî ji bo kaşînê hatine tenê ji bo dîtina berfê hatine ji ber ku li zivistan û berf û barîn hesretekî mezin bû di dilê welatiyên Bakur de.